Slava vanno bixêratin kanala me em ê îro çorekê wanê çêbikin kerem kin werin em dest çêkirina çorekê xwe bikin. Ji bo çorekê me malzemê me ev in. 5 piyan arvanê me heye melmoxilê xistiye. Nîv kîlo şîrê me heye, şîrê me ji tînegermiye. 10 hêk zerka yekî me jê helaniye ji bo em ser rûyê wî bixin. 250 gram margarînê me heye ew jî me sarincê derxistiye hinekî nerm e. 10 gram meya, kevçek xwe, kevçek şekir, tasek gûz me hinek hûr kiriye û nîv piyan rûn ji bo nava hevîrê me, piyanek jî bo nava navoşkê me heye. Kerem kirin em dest çêkirina hevîrê xwe bikin ji bo wînakê em ê şîrê xwe bixine kasa xwe. û meya xwe û şekirê xwe em ê bixine nava ve em ê hinekî li hev bixin weka 5 deqa bila maya me xwe berde. Em vêga êdî hêkê xwe bixine navê. û vê rûnê xwe margarîn û dikarin bihelînin jî ew yê goriya daxwaziya dilê we ye. û nîv piyan jî rûnê xwe rûn em ê bixine nava hev. Xuya xwe jî em ê bixine serê. û minek bi distê xwe sal hev bixin. Îdî em ê vêga arvanê xwe jî bixine navê, em ê arvanê xwe jî bi hezir bixine navê. Hevîrekî ne zav zêde hişk ne zav zêde nerm em ê çêbikin. Em hinek arvan ser rûyê dezgah xwe bikin û îdî em hevîrê xwe deyne ser dezgê hevîr bikin. Hevîrê me wisa bese me piyanek zêdetir arvanê xwe dinê jî xise navê û em ê bi ser bixine kasa xwe hevîrê xwe û em ê potek deyne serê weka saetekî li ciyekî germ em ê bisekin heta tirş bibe. Em vêga ji bo wî navoşkê xwe jî me piyanek rûnê xwe xise tavê, rûnê me sor biye. Em ê 2 piyan jî arvanê xwe bixine navê, em ê biqelînin. Heya hevîrê me li wir tirş bibe, em ê vî jî biqelînin sor bikin û hinek xwe jî em ê wisa lê bikin bila ev jî sar be. Vê qilandina arvanê me heqxa bese îdî em ê agirê xwe bigirin û em ê gûzê xwe ku me hûr kiribe wan jî bixine navê li hev bixin û em ê bisekin heya bila ev navoşkê me jî sar bibin. Belê hevalino weka wa saetek zêdetir e hevîrê me êdî delal tirş bûye. Em ê wisa hinekî li virê jî hevîr bikin. Em wisa hinek arvan li ser dezgah xwe bikin û hinek arvan jî wisa ser potkê xwe bikin îdî em ê girêka çêkin. Girêkê me jî weka mandalînekî û ji hinekî jê mastir bin bese. Em li virê jî wisa hinekî bidine hevê. Yani çorekê me ne zav zêde mezin ne weka nan e û ne weka kulêrê ye jî. Navbera her du ka de ye. Em hinekî dinê jî deyne serê. û em ê wisa girêkê xwe çêkin em ê weka nîv saetê jî hevîrê xwe di girêka de bihêlin bila dûr de jî tirş bibe. Em ê vêga potkek jî deyne serê weka nîv saetî bila wisa di girêkê xwe de jî delal tirş bibe. Em vêga hinek dîsa arvan ser dezgah xwe bikin û em girêkê xwe rajine bi desta vekin. İlê me wisa kevçek jî navoşkê xwe bixine navê.
O mesela serê rast bikin. û dikarin vê çorekê wisa sade jî çêbikin, tiştek jî nexne navê û ger bixwazin şîrîn çêkin û dikarin nek tahîn û şekil nava hev bixin wî jî bixine navê. Îdî ew goriya daxwaziya dilê we ye. Em ê wisa hinekî bidine hevê dîsa. û em dikarin bi destê xwe jî vekin û em dikarin bi merdanê yanî bi totik jî vekin. Ewa me hinekî çiriye û dikarin wisa dîsa bi hewa bidînin. Îdî me vêga zerka hêkel ser rûyê çorekê xwe bixin. Em ê divêga jî hinek kuncî û reşreşek jî li serê bikin û em ê di 100 dereceyê de bavîjine firûnê. Firûna me jî germ e ji xwe. Me di berê vekiribû. Belê hevalino çorekê me amade ne. Ger ku em dixwazin em çorekê wisa pêşkêşî we bikin ji kerema xwe ji me re bine abone, likeekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê ji TikTokê bişopînin. Navê me Kevaniyê li he, saet û noşîcan be ji we re.